Roj baş, çawa ne hûn baş in? Îro înê ye û em li cihekî gelekî xweş in. Li vê derê sar e. Em ji Hewlêrê hatine Dihokê. Îro em niha li Dihokê ne. Doh em şev hatin. Îşev li Dihokê man. Berê me li Zaxo ye. Ez vê carê seyarê najom. Me şifêrek îro girtiye taybetî yani şifêrekî gelekî taybet e. Çi bikim yani her demê ez xelkê re me ji kesên naskirî û dostan re şifêrtiyê dikim got bira îro şifêrekî min î taybet hebe. Bifikirin ka hele şifêrê min kî ye. Texmîn nakim. Bêjim yan na. Na dengê dera. Maaşê min bide min tu dibê na. Şifêrê me mamoste birader e. Şifêrê min dibêjim yani mamoste ye birader lê bi dehcaran min şifêrtî jê re kiriye. Em bi hev re hatin. Birader ajotina wî gelekî baş bû. Baweriya min pê hat min got ya herî baş birader tu seyarê baş wî. Ha ez şifêrê mîro ya tu tê bibînin. Li vegerê ez ê bajim tiştek nabe. Li vegerê ez bajim birader. Tu pir bi hêminî dajoyî, rehet dajoyî. Tevî ku çend caran şifêrên vê derê problem ji me re çêkir lê ne. Şifêriya me kunera min e. Kesî nayêşkê. Tu çawa yî? Baş î birader. Wala baş im, spas. Em diçin Zaxo û îşev nizanim yan em ê bimînin yan nemînin me hîn biryar nedaye. Çend roj in me plan kiribû ku em werin vê derê. Îro jî me got kar tune yanî bêkar in îro. Yarî xweş em werin vê derê. Em ji Duhokê gelekî hez dikin, ji Zaxo gelekî hez dikin. Hem xelkê Duhokê hem xelkê Zaxo însanên gelekî baş in birader. Gelek dostên me jî hene. Em ê biçin mala Faris Ebû Fîras. Faris Ebû Fîras hunermendekî naskirî ye li Rojavayê Kurdistanê heta beşekî ji deşta Mêrdînê jî Faris baş nas dikin. Ji musîkanê Musîkanê Bakur. Xerzayê. Tu jî musîkî, birader jî musîkî ye. Gelek kesê ku birader ji nêzîk ve nas nekin dema ku dibêjin birader musîkî texmîn dikin muzîkî. Lê ne muzîkî ye, musîkî ye. Musîkî gundek e li alî Mêrdînê. Navê eşîra me. Navê eşîretê musîkan jî gund e yan eşîret e birader? Eşîre? Eşîre. Eşîre gundê me Mêrdîn. Baş. Fakat em ji aliyê Qurtala ne. Yani îro Pencînarî ne. Pencînarî ne. Pencînarî jî gelekî belav in. Li Swêdê jî gelek pencînarî hene. Îro birader strana nabêje îro birader seyarê tajo. Ha. Başî tajo ha. Destê te sax be birader. Ev jî Robîn el pişt me rûniştiye. Robîn jî xwe aciz kiriye. Binêrin çiqas nakenê ha. Qedexe ye Robîn ken. Ev jî Necla Xan e. Necla Xan. Necla tu baş î îro? Her demê baş bî. Serçavê min. Baş em ê bi rê jênekî nîşan bidin. Û bawer dikin hûn ê yanî geşteke xweş bi me re derbas bikin. Bo yekî wek Dilbixwîn hîmaye Necla û Robîn dike û birader şofêr e. Çi xweş. Bijî. Lawqên keskê xwedanê xêra tune milê min û vî qulingî bigirin welatê Kurdistanê bigerîne biveje mocaxa Şêxê Dînê. La belkî çavê min sax bin wezê pir û baskê vî qulingî bicewrînim mîna dem û dewranê berê bira xwe bi refê xwe gînim. Ez ê roda Surmelî Paşa têrê dewletê civata hunermend û dengbêja bigerînim nema ê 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 ê nema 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 ê. Ez ê Evdal û Evdalê Zeynikê bavê Temo Swarê Cindî Dengbêjê Oda Surmelî Paşa Teyrê Dewletê bûm. Berdevkê mîr û hakima çawîşê xorta bûm dilê gel li qîz û bûkê xelkê di min de û roja îro ez ê kor bûm me çavê min nabînim. Ez ê mam li ber hêt û dîwarî xelkê bûme pêkenyê qîz û bûkê Zîlan û Heydara Nemîr. Gele gele xeratî bu zaf Zaf heyecan. Modela sen. Başla. Te mi tak. Te mi tak. Ez ê belav. Ez ê ez ê tak. Şey ne bu? Tamam. Carekî te ez şofêrê taksî bûm. Wextê ziyareta te te gote min rêya pira berî kiriye. Wallah. Allah versin. Sen çava çava. Var var var. Perfect. Robin, come here. Baş mı? Baş mı? Dîwarî xelkê bûme pêkenyê qîz û bûkê Zîlan û Heydara Nemî.